لپارلمانتویا ترکیه دما گوتوبیجن بودجه 2026 مجارا پیواژویا چارەسەری آلگل PKK بو سدما آلوزیه که مزن. پارلمانتر ای پارتیه بگوتنین توند ایریشی دم پارتیه کر و صفکاتی لریبرین دیروکیین کردان کر. پارلمانترین دم پارتیه جی بدن نمان وان ای پارتی به نجات پرستی و ترسونکیا لهمبری آشتی تهمت بار کر. و دست نشان کر که ev zamanı faşizmeye. نقاشên bütçeya 2026 li parlamentoya Tirkiye. Lê mijara pêvajoya li gel PKK bûye sedema aloziyê ku İYİ Partî li dijî vê pêvajoyê derdikeve. Kime hakaret edildiyse ona söz veririm. Bu benim yetkim. Parlamenter İYİ Partiye di gotara xwe de ji ber naveroka rapora Dem Partiye hakaret li rêberên Kurdan kir û got siberoja we jî dê bi heman rengî be. Hiç kimse umut hakkından bahsedemez. Biz var olduğumuz sürece. Hatam li vê derê bin kes nikare qala mafê hêviyê bike. Heta em hebin kes nikare vî welatî perçe bike. Em nahêlin. Siberoja we dê weke ya wan kesên xayîn Şeyh Seyid Rıza be ku li hember vî welatî serî rakirin. Sayın milletvekilleri lütfen oturun yerinize. Parlamenterên Dem Partiye nerazîbûn nîşandan û gotin tişta ku İYİ Partî dike nîcatperestiye û tirsa ji aştiya Tirkiyeyê. Parlamenterê Agiriyê Sirri Saqix bal kişan serveyekê ku nerazîbûna li dijî ala Herêma Kurdistanê û serokê wê nîşaneya faşîzmê ye. Sana sormayacağım. İstediğimi de yaparım. Senin hakkına ve haddine değil. Kürt halkına bize yapılan bütün hakaretler. Em wan heqaretên ku li me û li gelê Kurd kirine bi hezar qatil we vedgerînin. Em ji faşîzmê gotinên baş hêvî nakin. Çîrokeka wan ya girêdayî vî welatî nîne. Tenê dixwazin aloziyê çêbikin. Li ser siberoja vî welatî tu projeyeke we nîne û hemû malbatê xweşandina Ewropayê û niha rewşeke aştiyê çêbûye û hûn har bûne. İçinde hakaret barındırmayan her türlü Sezayî temellî jî rexne li partiyên din girt ku li gel di nav komisyona ji bo vê pêvajoyê de ne lê li hemberî êrişên İYİ Partiyê bêdeng dimînin. hepimize yönelik bu hakaret. Ev heqaret li hemberî me hemûyan e tenê me hedef nîşan didin lê divê ev nebe sedema bêdengiya we me bi hevra komisyon li parlamentoyê ava kir tenê İYİ Partiyê tevlî nebû lê ev komisyon aştî demokrasiyê li hevkirinê diparêze divê em xwedî lê derkevin. İYİ Partî ji destpêka pêvajoyê ve heta niha dijbertiya xwe berdewam dike. Bi taybetî rexne li Hevpeymaniya Cumhur digire ku li gel rêberê PKK Abdullah Öcalan bazara hinek tiştan kirine. Selahattin abi.